Dema we bi xêr temaşevanê Berbang TV. Bernama kevneşopên me dest bi veşana xwe dike û ez Leyla Çildergûşî xêrhatina we dikim. Bernama me wek her car hûn dikarin temaşe bikin her rojê yekşema saeta şeşa paş nîro bi dema Ewropayê. Temaşevanê hêja, eleqîn yan heweskariya li ser cûrê folklora me ne tam wek hev bûye. Stran, destan, çîrok, têderxistin nok, mesele metelok tim jî nav lêkolîna re yanî cîkî layiq girtine, cîkî hêja girtine û wana gelek gudariya xwe daye ser wan tişta. Di van de Yanî hunerê, dewlemendiya û jêhatiya orîjînala û rehê miletê me gelek zelal tê nîşankirinê. Gelek lêkolînarên me bi folklorê ve mijûl bûne û berav kirine folklor û berav jî dikin û gelek pirtûk jî hatine çapkirin û ez bawer im wê dîsa gelek jî bêne çapkirinê. Lê ez dixwazim bêjim wek heye destaneke nû heta niha bi fikra min kêm nas û hêviya lêkolînên nû ne. Evna pêkenok in, anekdot in, laqirdî ne, henek in. Evna jî ne kêm balkêş in û û gelek jî populer in, gelek jî pêş diçin û Demek dirêjî dûrî dîtina van folklornasa bûne û ez dixwazim bêjim di wana de jî yanî eva dîsa jî çiqilekî folklora me ye û hunera galerîye devkî ye. Û min cîkî xwendê ez nizam nayê bîra min kî derê rastê min hat dibêjin çaxê pêkenok yanî anekdot eva neynûka yanî neynûka temperamenta netewî ye. Rastî jî wele isa ne. Û ez dibînim çaxê ev Ev cure bere bere helay belav dibe û tim jî pêş dikeve. Û ez bawer im, ez bawer im û ez guman im jî wekî lêkolînerên me vê gudarexa zêde dayne ser wê curê hunurê gelerî û em ê destanê gelek nû jî bistînin. Lê îro temaşevanê hêja mêvanê min mirovekî zane, zane û hezkiriyê çand, dîrok û ola milet e. Xaxa hunermend e, wênekêş birayê min, birayê min ez evî jî bijim kekê min Andoyê Çildergûşî ye. Andoyê Çildergûşî Rastî jî ez bêjim wekî gelek geraye her çar perçê Kurdistanê jî bûye mêvan gelek cara û her ca jî kî derê jî diçe helbet dîrok û ola me û çanda me baş zane lê pê re jî gelek gelek ev laqirdî ev pêkenokê nava mileta belavbûyî zane û berav jî kiriye. Ev derexa Derexa berekê me ne, derexa bajarwana ne, derexa yanî xeysetê milet e, derexa mesele miletek derexa wan bêjin miletê me çi dibêje yanî çi laqirdiya dike, çi pêkenoka dike yanî gelek tiştê wisa bal hene û ez bawer im Vê nava navê hevpêvîna me de gelek hineka bîne ziman jî. Lê ez dîsa hîvîdar im ev temaşa temaşevanê me me jî vê gudar bin pêkenokê xwe jî bîne bîra xwe û Em dikarin bêjin mehî carekî, mehî carekî yanî mehî du care bername ser curê wê folklorê amade bikin. Ev a heqa tişt dereqa wan tişta lê ez niha dixwazim mêvanê xwe bînime ser ekranê û xêrhatina wî bixwazim. Bira mêvanê ve bê ser ekranê. Kekê min î delal ez gelek kêfxweş im tu îro bûyî mêvanê Berbang TV, bûyî mêvanê bernama min kevneşopê me û ez gelek kêfxweş im îro tu bûyî mêvanê min jî. Rast e ez vira Belçîka rûdinim tu jî Gurcistanê yî Tilbîsê yî bajarê û îro tu bûyî mêvanê min tu ser çawa ser sera hatî. Tu bi xêr hatî. Spasiya we dikim wê payîza êvarîna payîza ezîz. Ez timama we silav dikim, we re dixwazim xweşbextiyê, açixê baş û emrekî rehet. Rastî jî berê kal bavê me zemanê Mesopotamyê de roja wan êvarê dest pê dikir. Erê ez îsal 125 sal e em ji welat ji Serhedê hatine Gurcistanê. Rast e dîsa ça dibêje dîrokê dîsa me xist em rev hatine Gurcistanê. Pêşiyê em derbazî Ermenistanê bûn hingî halê Ermenistanê zehf xirab bû û bêtiriya miletê me hate Gurcistanê. Xwedê Gurcistanê ava ke têr û tijî bû, tebîz kar hebû, xewat hebû. Erê û hatine Gurcistanê. Çi dixwazim bêjim miletê Gurc îro miletê Gurc ji mena Gurc û Gurcistan ewa tê ça dîle ji mena gura, ciyê gura. Miletekî zaf ser xwe, kultura wan, rabûn rûnişandina wan weke xwe ye. Hemberê bêjim ev dewletê Kafkasê bêjim ev Azerbaycan, Ermenistan heke Gurc pêşketî ne. Telbîsa me Gelek rayne andu gelek mirov hezin jî belê na andu texmîna min ev milet. Erê mêwan hezin zaf mêwan hezin tu dibînî malê wan temam eywanê wan hene xwe re ser eywana rûdiniştin hêviyê bûn kê ber mala wan re derbas bûna teklîfî mala xwe kirina. Rastî miletekî îsa bû. Erê galbayê me hatin çûn bi temamiya Gurcistanê bela bûn nîvê zaf çûne aliyê behrê jî hatine aliyê Kaxêtî jî te 20 û ev salê pêşî hingê jî hûn zanin ev şerê yekemînê pêşê bûye şerê dinyayê yekemîne pêşê bû zemanekî zaf giran bû. Wê demê de hingê îda dewleta Rûsya hewekî destê xwe ser Kafkasê hinda bû lê Kurdê me zanî kê qebûl kirin ê miletê me bêtir ev ke Bolşewîka qebûl Bolşewîk tune bûn hingê Menşewîka dewleta demokrata em qebûl kirin. Erê rast e zor alîkarî nedan lê bawer kî xaxa cemeta bajarvaniye hindan ev zemînê xwe ev malê xwe yê ev bin malê wan de zemîn hebûn da me digot padwal dane aysa îzin dan û miletê me ketê da û îdara xwe pê dikirin. Kurdistan Ando keko ez tiştekî te re dîsa bêjim. Min bihîstiye çaxê wadê wê yanî wadê wê revê çaxê Êzdî hatibûne Gurcistanê gelek gurc zarokê bêbav bêdev sêvî jî hebûne. Wana zarok hildabûn xwe kiribûn çend malbet jî hene texmîna min Tilbîsê de wana xwe kiribûn lê gotibûn çaxê hûn ne gurcin hûn yanî bi eslê xwe ve hûn Êzîdî ne û wan xwe kiribûn mezin kiribûn û zevicandibûn jî texmîna min tiştekî hîsa jî erê dîrokeke hîsa Erê jî min bîst. famîlê xwe jî dabûnê de rastî jî wan hebûn hene miletê me vira Gurcistanê hene Êzdî me çaxê famîlê wan pêşnavê wan Gurcî ye. Ew ne ku wana kiriye ay kê xwe kirine wana famîla xwe dayê de. Wek spasdarî erê wek spasdarî. Rastî jî ev Gurcistan welatekî zaf bedev. Got meseleke Gurca heye. Got çaxê Xuda ev axa bal pera we dikir, got Gurc xwe re kêf dikirin. Xwe re rûniştibûn kêfa xwe dikirin. Paşê hatin, dereng hatin, hatin got lê para me ê got we çi dikir? Digot wala digot me salxa te vedixwar me digot her bijî û çaxê îro dinyayê însanetê herekî axa wan dayê da. Ê got sen ez ê axa xwe bime we hûn merîne baş in. Na hema jî Kurdistana me zaf xweş e rastî jî biçûk û xweş. Çiya jî hene ça dibêje bad jî heye her tişt heye. Lê miletê me yanî rewşa miletê me wî Gurcistana xweş de çawa ne ando tu çi dikarî dereqa wê de bêjî û Gurc dereqa milet dereqa Kurda çi dibêjin? Zanî ev çaxê miletê me hate kete ev bajarê Tilbîsê. Tilbîs hingê zaf mezin nîbû. De ev êzdiyê me pê ev şalkê xwe yê rengîn got wana got Kurd hatin got vala wana me re digotin Kurd hingê nedigotin êzdî digotin Kurd hatin dije tilbîsa me rengîn kirin got got tilbîsa me rengîn kirin got xweştir kirin rastî jî aysa bû îro îro hezaran hezaran te 20 êzdiyê me Miletê me te 20 zaf tişt zaf çaje wana wana ça bûne şelû. Ew Kurdê Serhedê ew êzdiyê me Serhedê hatin çiya hatin bûne şelû. Ji wana kultura xwe anî. Ew dawetê me yê tilbîswanê cude bûn. Rame Şeroyê Şeroyê Biro be Şeroyê Biro te ji kulamê kulamê bajarvaniyê dexist. Tê bîra we kulameke me hebû ya dezmala min şolkê şîne. Ewa timamiya timamiya miletê Sovyetê ev kulama tercme kiribûn xwe re distiran. Û hingê Şeroyê Rehmetî jî ev kulama çêkir erê çêkir û ez dixwazim bêjim çaxê Tilbîsvanya ewa kultureke ça dije nû çêkirin. Kultureke şeliya çêkirin. Ev miqamê me, tawetê me, miqamê me, kulamê me jî cuda bûn timam. Salê ev destpêkê de çaxê de Bolşevîk hatin, çaxê Bolşevîk hatin Kurdistan hat kirin. Wê demê wana heqê her milete dida. Ewa siyaseta wan sa bû. Û hingê ev hersek dewletê hersek dewletê Kavkazê yek bûn. Yek bûn. Ermenistan, Gurcistan û Azerbaycan. Û rastî jî hingê heqê Kurda jî danê da hewa Laçînê da Gurcistanê jî ew Kurdê me yê naka îro çaxê Qazaxstanê ne sala salî 30 tevî 17 18 gundê wan hebûn çûn hatin hebû grûp çêdikirin te siyasî derbas dibû ha. Erê je paşê sala 44 ev sirgûn kirin. 37 sirgûn kirin ew Kurdê me yê Gurcistanê 44a feqîra mêrê wan kurê wan eskerî ber ber Alman şer dikirin em malê wan jî pê traktor hema sir. Ando û vira peyemek hate biborîne peyemek hate kek devrî serhedî dinivîse divê kek endo teşeroyê birû dîtibû xwe xwe divê hinekî dere xwe Erê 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 min dîtibû daweta de min dîtibû hingê ez biçûk bûm zaf mezin nîbûm erê daweta de zaf rind tê bîra min. Şeroyê biro digo ev vira çiyak cih heye ser ser bajêrê me helbet zanim fînîkolo de jî çiyayê çiyayê Tasmîndê dibêjin Tasmîndê çiyayê ziyaretê. Erê debira debira parkeke mezin heye tebî ya şero çaxê şero çaxê distira digo çaxê dengê şero da digo ser şero çiye ser çiya ser çiya kêf dike dibêje kêfxweş bîya xwe re kêf dike dengî wî heylo dihate orta şehir ha. Dengekî sapê bû. Lê Şero Şeroyê rehmetî bû 55 salî paşê dengê xwe nivîsî. Cahiltiya xwe de dengê xwe nenivîsiye. Hanê helbet wê hilay xweş bûya. Bêtir ez çi dixwazim bêjim hingê tilbîsvaniyê me tebîs miletê me hindan ketine şehir de ev şehir jî nav hev de para vekirin. Lo navê her yek navê xwe lê kir. Digotin ewa mehela Bendûrya ne, ewa ya Belya ne, ewa ya nizam Çuxreşa ne, ewa ya Mendika ne tebî aysa temam şehir xwe re para vekirin nav hev de îca zanibû îca digotin navê xwe navê xwe şehir kiribû. Sa wana her her aliya de tebî sa miletê me kifş bû nav bajêr de. Ya hêdî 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 wan dest pê kir te 20 ev zarê xwe dane xwendinê. Ev hevşê wan bide hesabê xwe ev miletê me her yek ne de zar bûn ev şilet feqîra her yek yek didi îca çaxê ev zar çaxê binê erdî derketin wan ev wan wan ev kê bin erda de zemîna de. Ê feqîra mecbûr bûn te 20 ev miletê ev miletê dinê û riz gurc û filan îca mecbûr wana kurdî hîn bibûn. Tê bîra me ez akademiyê de Mamostê me 70 salî bû mirintir kurmancî xeber da. Wisa zaf hebûn zanî zaf hebûn esa gurt şaxê kurmancî da axafîn çimkî ev mecbûr bûn. Em Wan axiriya salê salê heftê te hingî zemanekî xweş bû reme mamoste Keremê Anqosî be. Ev rêberê me bû evî hinda dest pê kir te 20 qirar. Pey pey ça dibêje ev îşê miletiyê ket pişt pişt kulturî hikûmeta Gurcistanê qerar dexist bo bo pêşdaçûna kultura bêjim çandiya Kurda û wê demê de rastî zemanekî xweş bû tevî hingê Grûpê grûpê reqasê çêbûn fîlm dexistin nizame fîlma zef Kurd fîlma fîlm em Kurd in erê erê go em Kurd in ev fîlma çêkirin û û nivîskarê me hebûn û dixwazim bêjim hunermendê me wênekêşê me pêşengê me çêdibûn me me êwarîn derbas me êwarînê poezya derbas dikir îcar Cermenistanê ev helbestvanê me ji Azerbaycanê Ji Kazaxstanê dihatin sa me ça dibêje Ando ez dixwazim tu ez dixwazim tu ev bîranînê xwe dereqa yanî carekî te şanoya kurdî de şevek derbas kir şeveke hunerî te derbas kir û hingî Fêrîkê Ûsiv û komeke nivîskarê me hatibûn ji Ermenîstanê ji Azerbaycanê gelek te Texmîna min Hepo erê Şemilê Hepo Erê Ahmedê Hepo Ahmedê Hepo te nas dikir te xwe hevaltî dikir dikarî dereqa wana di tiştekî te bêjî bîranînê xwe. Erê hingê hingê me êvarî ne poeziyê derbas kir rastî ev ronekbîrê me timam hatibûn. Ya pa ya di sê roja wira bûn ha me ça dibêje hewa eydek bû poyî me te 20 Me hin konsert nîşa kir. Hin yûbîleya Baxçoyê Îsko bû. Ça dibêje ne ku roja bêjim rojê kultur ewa ça dibêje hefteya kulturê bû. Erê. Ya wê demê wê demê seka hikûmeta Gurcistanê rind alîkarî me dikir. Wana timam bi hîqê bi heqê hikûmetê dewleta Gurcistanê wana ev derece derbas dikirin hanê çaviya. Cara yekemîn çaxê me spektakla xwe dest pê kir Çerdoyê Esed bû serokê tiyatrê Zînê Zînê bû. Paşê Mirazê Uzo bû rejîsorê tiyatrê ez jî servêrê tiyatrê bûm yê admînîstrasyonê û hunermendekî me hebû kê bêjim dekorasyon çêdikirin. Me cara yekemîn spektakla Sinco qîza xwe dide mêr ya Mamosta Eskerê Boyî. Eya mamosta erê ez zaf baş bûm. Çaxa me ev spektakl lîst paşê hingê îda tilbîsê topayî hine ekê ça dêje qelen hine dan. Hingê qelen zemanekî zaf giran bû çunkî halê bajêrvaniya xweş bû dor berê 40,000 rûbl bû ev mezdi ev perê mezin bûn. Erê dixwazim bêjim wê demê de milet milet tengasê de bû nikar bû erê bida yani qelen. Zehmet bû lê zehmet bû zaf giran kiribû îja paşê çax spektakla çaxê me ev piyesa nîşa kiriye eskerê bûyî paşê hingî îda xelqê çax defterê şem kirî îda qelen henedan qelen tilbîsê hate endanê erê. Ser derê xwe digotin erê çi? Îca vê îca wan dema te 20 eva şayî eşq şayî te baş be halê milet xweş bû çimkî temam miletê me xwe zanî hevekî jîr e jî îca alvêr kirin û diçûne Moskowê didatin û te 20 ez dixwazim bêjim halê îca heftê te bar bikî ne de dawet hebûn îca dawet çawa bûn topayî digerandin îca wê di merî bêjim xwe xweyê xweyê şayî Diçûn mal mal digeriyan wextekî te 20 xwe re betulke şerab dibirin didanê de bêjim ça bona teglîvê. Paşê wan axiriya yî de wana dawetname dinivîsî. Ya feqîra nîvî heftê çar pênc dawetê wan hebûn. Got nîvî hebûn ser derê xwe dinivîsî digotin em topayî qebûl nakin. Em ser derê dinivîsîn derê xwe dixistin. Ser henek dikirin be. Yani rewşa rewşa Kurdên baş bû. Ando lê tu dikarî niha hemberî hev bikî niha çane bêjim. De hingê de me komele me komele xwendkarê ev çêkiriya Gurcistanê ew rex bide zemanê kamûsê de komsomol hebûn me navê danîbû Ronayî. Erê îca me grûpê xwe em diçûn em em grûpê xwe salê hefteyî de diçûne Moskowê diçûne Moskowê me bona hingê ev hebû federasyona ev hebû Kurda hebû ya timamiya Ewropê. Erê me konsert, me konsertê xwe nîşa dikir pêşenge hingê tê bîra min, min şiklekî hingê me nizanbû Newroz çi ye û min şiklê kove mezin kişand û pêşkêşî wan kir. Aysa kove. Dixwazim bêjim ev çûn hatin çêbû. Bêtir Kurdê me Îraqê bûn û yê Sûriyê bûn ve dihatine Moskowê dixwendin. Erê me zehf nas kirin. Ji wan sala ji wan sala wan salê de tiyatra me çaxê hêz hêz bû em çûne gastrola. Em çûne Kazaxstanê me grûpa xwe bire Kazaxstanê. Tê bîra min ez carê ez pêş de çûm min ev îş mîş xwe çêkir bi destê hikûmetê. Erê ez diçim û vê demê jî de xwezenî ji Ewropa jî Kurdê me zehf dihatine Tilbîsê diçûn. Tê tê bîra min Reşo Zîlan. Reşo Zîlan grûpeke mamoste hazir ewan mamoste hazir kiribûn mamostê zimanê Kurdî weke deh donzdeh kes hebûn erê hatine Kurdistanê erê hingê me bêtir wana re tebîs hingê tiyatra me jî hebû me zemanekî baş wana re derbas kir. Paşê ev çûne Ermenistanê. Kazaxistanê zaf baş bû. Em çûne Cembûlê wele. Ando yanî tu gelek geriyayî min hêja berî destpêkê de jî min got gelek tu geriyayî te ne ku tenê tu çû Kazaxistanê jî yanî Rûsyayê jî Ermenistanê jî gelek nav milet de bû tu diçû Kurdistanê Kurdistanê jî hê salê notî tu diçû Kurdistanê. Yanî te vira çi dîdî? Yanî tu dikarî nema ez min gotinê xwe de jî got te gelek ti jî bera kiriye nav wana de. Nema ne ku tenê te rewşa wana zanî, te rewşa wana, ev jiyana wana, te wana re hevaltî kiriye. Ez dixwazim ay te hinekî dereqa ew ê bikî û dengê te hinekî nimistê. Tu dikarî hinekî pêş de rûnê çaxê dengê te baş bê. Bi texmîna min dengê te hinekî nimistê. Yanî te ez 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 yanî ez te baş nas dikim ez zanim jiyana te ji te gelek zanî lê te niha nikarî vebî vebe ela yanî te bêje te çi dixwazî bêjî dereqa dîroka me dereqa ev ola me dereqa çi te xweş dihat çi te xweş nedihat yanî te dereqa tilbîswan e baş tilbîswan te got ay tilbîswan ça hînê hînê miletê me hatin. Yanî em em wek malekê em hev re diman. Xwe rast e. Ne ku xêncî wî jî gelek tişt jî ber xwe derxistibûn. Yanî gul ser êzdiya gelek tişt digotin, gelek pêkenok hebûn. Yanî ne ku çaxê wana bidine yanî ser wana bikenin hanî tiştekî. Yanî bi xaştî. Bi xaştî xeseta wî miletî yanî nîşa dikirin. Ez dixwazim hinekî derixwe wî hinekî Hinekî zû zû bêjî hinekî. Helbet helbet henek jî îcar ev miletê me zaf amin bû tebî wana aminiya xwe wana aminiya xwe ça dibêje ji milet danî ta diçûne wan diçûne bêjim hawîne diçûne hawînga ew kilîtê malê xwe didane wana didane êzdiya digotin ay Em tesmîlî wa dikin. Zaf amin bûn wana sa hez dikirin. Te ji zemanekî zanî salê çaxê birayê me yê Kazaxstanê yê Alî Aspînce ya Xilkalekê çaxê sirgûn kirin 44a. Hatin xwestin Êzdiyê Tilbîsê jî sirgûn kirin paşê milet derket, miletê Kurd derket dijî. Dijî wana derket got ewa cimeteke baş e, însane baş in. Qarişî dijî wan derketin û em hîştin anê wê em jî sirgûn kirin. Sala 44a. Ez evî dixwazim bêjim ka bêjî gurs qe çi digotin dereqa êzdiya? Qe êzdî dereqa êzdiya qe gurs çi digotin? Ewan hesûdî dikirin zarê wan zaf bû go go yekî go yekî kurd zaroka wî kete nav heriyê go zozê go em hindin hanê yeke nû çêkin. Ay te şêsa digotin erê. Erê Yani zam bû zarê wan. He. Îcar îlakî ev dev zirnê me îcar zanî ça bû dengê karkir bû Şemîl Edê dixewe Şemîl Edê tenê ça dije hêsa dibûn û dawetê xwe dikirin. Bîst dawetê xwe dikirin îcar vê heta saeta yekê dida şev. Ê xwe re kêf kirine paşê navber dikirin. Ev navber ew ê nîvê şevê def û zirne de defa me ew ê gimegim vê wan ew xwe banîne wan mihela banîne. Çawa milet qet dengê xwe nedike bêjin bi gota hûn me eciz dikin an tiştekî herî. Ya paşê wîsa heta berbangê rûniştena, cara du sê roja wisa kêf dikirin. Zemanekî xweş bû. Lê niha ando lê niha niha Na naka ez di dawetê bûm em çûn du saet rûniştin nebû. Ev eşqa ev eşqa ev kêfa çû ev govendê me. Lê adet lê adet ando ev adetê me ev her tişt maye yanî hema bi mesela damata du. Yanî xemilandina bûkê, anîna peyakirina bûkê yanî tiştekî semayî yanî niha êdî bi corekî biçûk salona de derbas dikin erê êdî. Berê baş bû tu ber dara tu ber dara miraza sekinî bû tev bira zava û bûk te re danîn weke mêra ev xweş bû. Te yê sêva te yê sêv serê bûkê xista. Roj ne baş bûn. Aha. Îcar ez dixwazim Belê. Andu tu hinekî kamerê jî binêre. Andu tu bi kerema xwe ca kamerê binêre hanî na em ay aysa hinekî serê xwe ek aysa Raverdi aysa kamerê binêre. De baş em Gurcistanê yanî êsa em niha derbazê Ermenistanê bûn. Ne Ermenistan û Gurcistan yanî Hin nêzîkî hev in, hin jî ça bibû. Birak Ermenistanê mabû, birak hatibû Gurcistanê yanî Zanî ça bû? Başê Ermenistanê Ermenistanê xelay bû, bira ew çaxê kî hatine hatine Tilbîsê te bîst wana çi dike bêjin birak dihate Tilbîsê hin mal hin neferê xwe xweyî dikir hin jî bêjin birayê xwe yê bêjin Ermenistan Sanî xwe dikir wana re heywan dikirin hev dikirin ese hêdî hêdî se alîkarî hev dikirin te 20 û milet bira ek êzdî me grûpek axbaranê sala 1800 dor berê 37 35 hingê hatine Ermenî hatine Ermenî hatine axbaranê lê kalbawê me sala 1918 hatin. Erê ew zû hatibûn û ev çûn hatine wan Tilbîsê hebû. Wavşê Qafqazê de miletê me pêşiya Îslamê ew ew eşîra Şetadîna û ew aliyê Zengêzûrê wan dere ew timam gundê Kurda bûn, gundî me gundê Kurdayê mezin bûn. Hatina wan. Dengê dengê te dengê te nayê bilind an du kamerê binêre dengê xanekî bilind ke. Zûva zûva hekê Kafkasê dijîn miletê me. Erê em îcar hatine Ermenistanê te 20 hingê bavê min hate Tilbîsê. Tilbîsê bû paşê vegerê hate Ermenistan hat dayika min xwest te 20 wê demê dibistan hebûn evê de Dûskendê de gundê me de dibistan hebûn. Te berê çi bûn xanî bûn kulek bûn te 20 lê wê demê bi zimanê zimanê latînî tu bi tîpê latînî din dixwandin. Kurdiya latînî. Ya dayika min gilî dikir digot hema digot ne me Xwedê tune Xwedê tune Lênîn heye Lênîn heye digot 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 ra digot em hela berê xwe bine kulekê la bêjin Xwedê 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 çi bide wa ya got komsomolek ser xanî bû got pêşa wî tijî şekir bû got zaroka berê xwe dida kulekê ça digotin Lênîn Lênîn dibû xuşîniya şekir cor de dihat. Hêsta serê me dikirin. Herkî dayika min gilî dikir û temam ziman tenê zimanê Kurdî bû. Kurdiya Latînî bû nerê. Paşê hate guhartinê heme kum zanin salê 50 van derê de Kîrîlî kirine. Hemetê Digo wextekî Kalînîn jî erê yanî hatibû nahiya Ermenistanê Erê. Erê. Kalînî nava berdestê Lênî bû. Erê hatibû hatibû Ermenistanê got ev zarok temam top kirin got em birine ew birine cihê ku derê tirên disene. Ku me hev nêrê tirêna wî hat got hema Ermenî rabûn got yekî sa je digot jî ça bû. Got hema got ha got Ermenî hev ra reqo reqo Kalînîn avo yê avo yê. Me got em çi bêjin lo em ev avoyê çi ye? Hema yekî rabû yekî heneçî bû got Kalînîn brao ji hev re tamam brao brao got kirine brao brao. Yani ev jî tiştê derxistine. Erê ev ev emrê gund curekî dinê bû. Berê ev gundê kurmanca bûn çaxê ev deketin çûn ev êzdî me hatin ketinê de. Gundê lê navê Tirka lê bû Duzkent bû paşê kirine Beroj. Ya ev zemanê komûnîsta zor didan digotin rê xwe qur kin û digotin simbêlê xwe qur kin û te bîst kula kirin û îlê gundî me tê bîra min xetok hebû me lê be digot baba û digot wan axiriya got çiyayê dora ber gundê me çiyakî mezin hebû çiyayê Boqetîn digotin. Got ev çayê boqetîn jî bûye komûnîst dev çayê xwe rût kiriye tiştek lê şîn nabe. Em îdara xwe ça bikin. Yani remelê be yekî gelek şikestî bû yekî me camîrekî. Îca dayika me em dibirin em dibirine mala bavê xwe Tûskendê îca havînê havînê em diçûne zozana cem me warê qut digotin îca rastî jî şevê zozana têne bîra me zarotiyê de. Îro zanî çand e kê gund ve girêdaye rihê kurdatî zêde ye. Îro gund milet xwey dike şeher nikare milet xwey ke. Dîsa êwale êwale navî şeherî de navan tevî ev şeher dîsa pêşketî ve dîsa me zimanê xwe xwey kir. Lê ew etvan saya serê vê zarotiya me çax em diçûne zozana. Îro îro gund îro tenê gund milet xwey dike. Kerem Erîm qatî gundê xwe be. Qatî gunda be. Lê wan axiriya dilê me re diçe 5500 gundê me xirab kirin Tirkiyeyê de. Na gelek vedigerin jî. Yani gelek niha ji Ewropayê diçin an andu andu kamerê binêre kerema xwe. Niha gelek ji Ewropayê diçin gundê xwe ez andu baş hele. Gelek ji Ewropayê diçin gundê xwe ava dikin andu havînê jî zarê xwe hildidin diçin aysa çaxê ziman û edet û erf neyne indakirinê. Gelek gelek ji Ewropayê diçin gundê Bacînê ava kirine. Çimkî gund, gund, gund milet xweyî dike, erê rastî jî gund milet xweyî dike. Salê notî hatin, salê notî xwe zanî ev dinya xirab bû dîsa. Miletê me bû dîça dêje sûr dîwara lape nemiz kê çû hat ser me re banza. Îca gurca jî îca digotin canan dêje fileyê herne Ermenistanê. Dêje ecemê herne Azerbaycanê, Ûris herne Rûsyayê. Dije Kurd dibêje wê Gurcî feqîr her ne ku. Yani Moler welatê me ye got Gurcî ku de herin. Erê ev zemanekî zaf çetin bû dîsa rev kete nav milet. Nîvî çûne Rûsyayê nîvî hatine Ewropê. Erê wan sala wan sala ev Helebce jî hate serê me em çûne Moskowê me çû me protesto kir ber ber ambasada ev ê Iraqê erê. Temamiya Kurdê me hatibûn ji Kazaxstanê, ji Kîrgîzê û ji Azerbaycanê. Me protesteke mezin kir ber ev ê. Wan sala de hemû tiştê me ev renesansa me bû ev ev pêşketina me û ev tiyatroyê me û ev komê me û ev pêşengê me û temam her tişt Ev dem derbas bû çû. Yanî çû tiştê çû tu nikarî vege. Bu ay niha ça bikin çaxê ev her tişt yanî yanî hine tişt bê xweykirinê yanî bi teze teze rehekî rehekî teze em bidine wan tişta yanî ça bikin çaxê cahalê me yanî zarokê me çaxê bikaribin wek kurdewarî mezin bin wek wek ola xwe yanî xwey kin. Naka problema ziman e. Ziman tune milet tune. Îro ziman, ziman zaf muhim e. Îro rastî jî lê wan axiriya ev salê dawî tu bar bikî 100% temam zarokê xwe unîversîtê de dine xwendinê miletê me. Zaf calê me dixwînin erê. Ji wan salê ev ronaya me jî xirab bû, her tiştê me xirab bû salê notî. Baş ando yanî tu lê Kurdistanê tu gelek Kurdistanê jî tu geriyayî û salê cuda cuda tu Kurdistanê geriyayî. Tu çûyî Kurdistanê hê salê yanî ça te digot notî yanî kengî û piştre ev piştre wan wan axiriya dîsa eger ez şaş nînim tu wan axiriya jî çûyî Kurdistanê. Yanî te vira çi dît yanî çi çi tiştekî sala sala notiyekê. Sala 91ê hêja ça min got em bi trênê ji Ermenistanê em çûne çûne Qersê. Qersê ez çûme Adanê, Adanê çûme Diyarbekirê. Hê min paştî kesekî wisa nas nedikir. Lê min Qersê de min hevalê xwe nas kir Seîd Veroj. Mamoste bû hingî gundê Hecî. Bû mêvanê bernama min mamoste. Başê erê erê em çûne em çûne eke ez hatime Diyarbekirê. Tê bîra min ev otêlek hebû hema ber Sûrê digotin otêla esker ez rabûm. Berbangê berbangê me nizanbû bû em meleke re deng deng bang kir erê ez xewê rabûm û de xev kuma. Ketime nav şehrê Diyarbekirê. Ez û Diyarbekir em hev re hişyar bûn. Ev kûçê wan pir kêfan pê re hat. Erê zaf xweş bû Diyarbekir ev evan roja qet bîra min naçe. Îlakê Diyarbekirê me. Erê îca me vir heval nas kirin zaf nas kirin erê. Bîra min naçe advokatek hat got cano got gundîkî min hatiye. Dibêje hewara Xwedê dibêje min ji biqetîne jina min. Ê min got min got xalo vê extiyariya xwe çav na dibêje jina min biye qetran dibêje halê min dest de tune. Min got xalo qetran çi ye? Ê got tê bîre te çaxê Diyarbekir asfalt dikirin. Ku me dide şal û şapkê xwe solê xwe min navê qîrê diçûn datin got em êvarê datin me dikir nekir temiz nedibû. Ha ev e qetran ha got. Go baba go nazî go go wan axiriya got min re xeber nade û go ez jî min got ez feqîrê xwedê çi bikim min çû xwe re tave kirî go erê go min xwe re şebeqa hêkerin çê dikir dije wisa îdara xwe dikir ku ez îro rabûm min bixim daya tava min jî qul kiriye go hewara xwedê got min xilas Herê lel îj ez pê xwe ez tima ya çax ez vegeriyam sala not destpêka not sisiya e na destpêka not çara min got çaxa me 20 ev Kurdistan azad bû ev hebijartin bû min got wele ez ê herim. Erebekek min hebû min firot û ez gund gund ha bi avtobûzê Ez çûm hatime Diyarbekirê, Diyarbekirê vira ça dûzevkê hebû. Merkeza partî hebû ya demokrata. Wana kaxaz da min, min çû kaxaz hinda bi saya serê hevalê xwe û ez çûme Kurdistanê. Ez çûm me Kurdistanê mam. Zemanekî Diyarbekirê, Diyarbekirê xêncî ando biborîne Diyarbekirê xêncî eva dîtina bajêr, xweşiya bajêr tu dîsa Diyarbekirê Çi issa bîranîna te de maye? Lelo heval heval zaf bûn me me zaf merî nas kirin. Lê digot festîvalek çêbûye hinek hingî ya. Erê ez hingî Entabê bûm festîvala reqasê çêbû ew ya ya çiqa bajêr çiqa ev hebûn temam festîvala reqasan reqasê kurdî bûn em ne festîvala dît evê de Entabê de. Erê me zaf merî nas kirin û rastî jî ev bona me tiştekî ça dibêje ecêb bû me Kurdistan dît bi çavê xwe. Bisto bisto. Ya em em dîsa pê Bûsa em para çûn heta Cizîra Botara Sîlavê û em derbazî Kurdistanê bûn. Ez dixwazim bêjim tu tu çûyî Lalişê jî erê yanî tu tu wan salê biborîne tu salê notî tu nodyekî kîngê bû tu çû te cara yekemîn te Laliş dît û tu wan di wan dawiya dîsa tu çûbûyî te piştî komkujiya Şengalê yanî tu çi dikarî bêjî dereqa wan tiştan? Ê dibêjin felek neyar e. Îro rastî jî tragedîke mezin bû Şengala me. Ez ez çûme kampa Xankê, gundê Xankê herê nêzîkî Duhokê. Ketim bû heqa zar, zêc, wan çadira da. Sala sala 1913 2013 fes ez çûme Festîvala Kurdistanê wira pêşenga min vebû. Şeherê Duhokê de Hewlêrê û Silêmaniyê de sê şehera de me pêşenga min vebû. Êpêce milet hatibû serokê bajêr Hewlêrê pêşenga me vekir. Milet zaf hat çû. Tu tenê çûbû yanê komeke hingê koma erê hingê festîval bû Kurdistanê de salê carekî festîval derbas dikirin. Heta hingê heta hingê Kurdê me ji Kurdistanê zaf dihatin diçûn ji Hewlêrê çimkî teyre hebû Tilbîs û Hewlêr. Heftê du cara diçûn dihatin erê zaf Kurd hatine Tilbîsê erê. Kêfa wan zaf Tilbîsê re dihat Tilbîs hez dikirin. Yani berê jî çaxê hingê Reşo Zîlan xwendkarê xwe danî yanî vadê min de çi tê bîra min evî jî digot digot em çaxê têne Tilbîsê me têne em diçine Kurdistanê yanî ev germaya Kurdistanê yanî hewa jî wek hewa Kurdistanê bû yanî ev mirov heziya û me jî Yanî wana se hemberî hev dikir. Gelek kêfa wana dat, gelek kêfxweş dibûn. Her sal çend sal çend sal anî wan xwendkaran anî Gurcistanê. Hin jî pê re jî kar jî dikirin. Kar jî dikirin. Ser gelek berhema kar dikirin. Sala 1989 em çûne Ewropê cara yekemîn ez û kulfeta xwe em çûne Swêd. Wala Swêd hingê federasyon hebû Swêdê de dorberî hingê êpêce Kurdî de dijî de nerî. Komkar Em çûne federasyonê me nas kir me êpêce Kurdî xwe Ez vê salê jî wê demê jî em çûne konferensiya Parîsê. Mamoste Kendal Nezan ez teklîf kirim hingê Kurdê me yê Sowêtê Rahmetî Nadîro bû tev kulfeta xwe, Kasratiyan bû, Lazirê bû ewan Kurdnasê mezin erê. Eger çar pênc merî ji Sowêtê teklîf kiribûn erê em çûne konferensiya Parîsê. Hingê Ando gelek bîranînê te xweş in. Tu zanî tu xwe xwe hêja yanî gilî dikî û tu ketî nava bîranînê xwe. Ez berhemê derînim wek tu tenê rûniştî bî û tu xwe re têkî bîra xwe û wisa bêjî. Yanî tu temaşewana re gerekî bikî. Hinekî bi eşq yanî hinekî bi tu ketî nav bîranînê xwe. Erê gelek xweş in bîranî, gelek xweş in lê jiyan berdewam dibe niha jî dikare dîsa gerikê jiyana niha jî xweş e bi cûrê xwe ve xweş e. Cûrê xwe Kazaxstanê me tiyatro xwe em çûne Ermenistanê çûne Axbaranê wala Axbaranê jî gunda me spektakla jî paşê em çûne Êrîvanî hingê Hacî Cindî rehmetî jî hatibû wê spektakla me îca şa dibû digotin ê rabû îca digot digot şêwa digot ev şêwarnazê şêwarnazê ev singî serokê Kurdistanê bû de digot şêwarnazê digot ev ne şêwarnazê ye dije ev şevranazê ye dije bo Kurda şevranazê te 20 bara her tişt dike dije bo wî herê zaf razî bû ya me Ermenistanê jî em çûne di gunda dîsa gundê dorberê Yîrîwanê jî me spektakla xwe nîşa kir milet zaf şa dibû. Yanî jiyana xwe dibêjin xwe esa jî tê gotinê û tê nivîsarê jî wekî salê 80 bûna Êzdiyê Gurcistanê eva salê Renêsansê bûn. Ne ku tenê seva yê Gurcistanê yê Ermenistanê jî yanî her tişt hebû radyo, televîzyon jî yanî eka jî çê dikirin, bername jî çê dikirin, rojname jî hebû, dibistan jî hebûn, her tişt hebû. Salê rastî salê Rênêsansê bûn. Ez dixwazim tu hinekî dereqa wan bereka jina min tu gelek nawana de diçû dihatî yanî ev her 12 gundê Kurda de Ermenistanê çaxê hebûn. Nema min pêş de jî got çaxê yanî gelek pêkenokê me hene ando dereqa bereka de hene, dereqa xesetê wan e. Kîjan jî xesetê milet nîşa dikin, kîjan jî vedikin yanî rihê milet nîşa dikin. Yanî milet çaxê haqa zêriyaye, haqa çetnayî dîtiye, haqa zelûlî dîtiye dîsa dikare bi vî zelûliya xwe de dîsa pêkenoka ser xwe xwe ser xwe xwe bikene û bêje. Eva jî Biriya rastî nîşa wana dike. Yanî ez evî dixwazim bêjim. Erê miletê me gotiye alî temaşa hinek ev Tirkî xwe vala ke hinekî wan bêje ne ji kêfa temaşewana jî hinekî xweş bike û hinekî dengê xwe jî bilind ke kerema xwe. Wele pêkenokê hebûn. Kazaxistanê tê bîra me em çûn Gundê Cambûlê me tiyatra xwe hingê biribû. Erê îcar dewlemendê got kurdekî mitir bû, mirti bû. Erê pênc kurê wî hebûn. Digot babo, digot ev çar kurê min camêr in got yekî bêesil derketiye. Me got çi bûye lo? Digot çiya unîversîtetê dixwîne. Bêesil derketiye. Yanî hingê xwendina wana de ne bû erê. Rastî jî ev ev îca berek ser bereka îca mesele digotin. Çaxê sa topayî digerandin dengê dawetê daweta de zaf bû diçûn dawet zaf bûn. Digot he got îsal digot qey êzdîkî me re topayî nanî tenê belî anî digot. Tenê belî anî. Ser bereko bela gelek yanî ev kene. Go go belîk go belîk çû berber go porê go porê min çêkir porê wî çêkir go ez çûnçka te kiyalî dije şekim dije alî axbaranî. Alî axbaranî. Ando lê ev lê ev sêva ev kê çaxê te dereqa Erê. Axbaran çi çaxê hatibû gund? Yê çaxê Kurdê me Êzdiyê me çaxê hatin Axbaranê wan sala wana dest pê kir bostan avîtin de hingî temam xelqê çiya bû bostan avîtine ya got kartolê me digot me çavgirtinok tê de dilîst. Ha got her kartolek. Yê çaxê dawet dikirin de berî zivistanê di payîza dawet dikirin û kê biçe çiya biçe sêv banîna. Yê digot kartol hinda nav çavê bûkê dixistin dest û sêvê. Andu min çi dixwest dîsa bigota. Yanî dereqa hêja jî dereqa dawetê te xeber da te got yanî Tê bîra min, ez ya xwe bêjim, tê bîra min çaxê bavû çaxê dikete govendê, çaxê govend digeriya û bavû dikete govendê, gelek govend giran dibû. Giran giran diçûn, îcar mêr timam hev re diketinê yanî û çend core reqasê me hebûn. Yanî ez ev jî tê bîra min çaxê dayika me gelek hûynarê gelek xweş yanî êdî Mezin bû ya Şêx Hacî lê isa baz dida hoyînarê isa rind deraqesî mêr mêr carna nikarin biketina destê wê yanî ay ji wan reqasê me çi maye ji wan govenda tişt maye nemaye yanî tu tu gelek digerî yanî tu vebe Govend maye ka dev zexne nemaye naka xazanî ewan muzîkê elektronî lê dixin û Ne dikeve çokoy merî hema timam meqam dikevine qorikê merî. Nikarî cî çokê xwe rastî ev bikî. Erê de berê dawetê berê sê çar roja dikirin. Hegê boyim daweta min daweta me pêşemê dest pê kir dişemê xelas kir. Na ez dereqa wan reqasa hingî çi reqas hebûn û niha çi reqas tê kirinê ez evî dixwazim bêjim hinekî te. Reqas sêpî hebû, koçerî hebû, tiringî hebû, oynarê hebû, dîsa laçîn hebû. Zaf hebûn reqas. Bêtir xwezanî em xelqê Serhedê bûn, ev govendê me giran bûn, govendê giran bûn. Lê niha niha bi fikra te niha tu çaxê diçî tê dibînî yanî çi hatiye guhastinê yanî çi maye? Ez dixwazim hinekî tu fikra xwe hinekî vekirî bije yanî dixwazî dereqa ola me, dixwazî dereqa dîroka me, dixwazî dereqa milet, dixwazî xwe xwe dereqa wan cahalê me yanî tu çi Dereqa cahalê me çi bêjim îro dîsa wan bijim problema lape mezin eva ziman e. Erê ev ça dibêje ev reqasê me û ev govendê me jî te 20. Berê berê ewa henir bû. Rastî jî henir bû ev reqas henir bû. Her demê henir bûye. Lê naka esa dereqis ne henir e ne ev e ne rîtm e ne govend e. Hêdî hêdî her tişt tê guhartin her tişt xirab dibe dinya. Helbet dewraneke esa hatiye. Yanî yanî terazî devraneke esa hatiye û gerek em her tişt bîr kin erê yanî bigurizin. Na bîr nekin zanî îro bê dewlet îro bê dewlet bê dewlet çetin e çaxê dewleta benda tune çaxê hikûmet tune dewlet tune nikarî. Ê em bê dewlet in. Em îsa jî em îsa qarna bê dewlet in. Lê me ev tişt xwey kir. Çira gerekê em niha nikaribin xwey kin û gerekê her tişt inda be. Çimkî çimkî bapîrê me wana problemê wana û problemê me ne yek. Wana problemê xwe safî dikir. Wana xwe xwey dikir. Em sist in, ewan serxwe bûn. Ev problemê me îro Wana zemanê xwe de problemê wan tune bûne, problemê îro çi ya me hene. Ne ê çira ne ne hingê jî qedexe bû hingê yanî ziman jî qedexe bû. Wana wana minet wana minet nedikişand. Berê berê mesele qurnê orte de. Halê Kurda baş bû. Rast e bêjim dibe de lê lê dewlet jî hebûn. Bektî hebûn, dewlet hebûn. Minnetê Tirkan nedikişandin. Ne Ereba. Lê em na. Em çi? Weke anî em problemê xwe em wana problemê xwe safî dikir. Kurdatiya xwe xwey dikir. Xîreta. Nika xîret nemaye. Ê çi gerekî bikin? Gerekî zimanê xwe hîn kin. Ziman. Îro îro em dixwazin dewletê çêkin. Mane dewlet bi kurdî çi ye? Ji mane dewletî ye. Dewlementî ye. Îro hebûn lazim e çawa tu dewletê çêkî. Naka pey hev ketine an de. Bê bê dewlemendî dewlet çê nabe ti car. Gere dewlet hebe çare dewlemendî hebe çare me dewletê çêke. Yanî bi dewlemendî tu bi çi çi fikrî dibêjî? Fikrî çi dibêjim gere milet dewlemend be. Wan axiriya ev çax êsa Sovyet xirabû hezaran Hezaran miletê me dewlemend bû. Howa Îraqê dixwazîn. Ow ewan perê milet dixwin nizam çi dikin. Na, lazim e, lazim e dewlemendî çaxê hebe vê dewletê çêbe. Û xêncî xêncî wê tiştê erê xêncî ziman? Xêncî ziman erf edet û rastî jî ev Mezin biçûktî her demî nav me de hebû, ewê em xwey kirin. Qedrê mezin a. Tenê miletê me gotiye, gotiye pêşiya paşê re tiştek nehiştiye. Yani her tişt erê. Yani erê. Yani pêşê me her tişt kiribûn. Îro rastî jî sene. Yanî pêşê me me re her tişt kirine û her tişt hîştine. Yanî me re tişt her tişt wana jiyanê de zanî fîlosofiya wî çiye wana jiyanê de her tişt kiriye. Te bîst? Dikarî nekî şirove. Emir de çi lazim bû wana her tişt kiriye jiyana xwe. Hin jî Xwedê bendesa çêkire tu bêjî mesele nebî heta 70 salî. Ewa xwetiya meciyê te hişyar nabe. Wisa ne. Nama jî gere merî gora mezina bike. Berê terbet hebû. Mezin biçûk hebû. Ewa ewa mileta lê haqa sal bê dewlet bê hikûmet ça dijît? Bi vê qanûnê xwe, bi vê rabûn rûçidina xwe. Bi vê erf edetê xwe xwe xwey dikir. Îro gere merî erf edetê xwe xwey ke wê hingî ziman jî hebe wê her tişt hebe. Yanî banga te ev e erê bûna cehalê me îro û. Gere merî erf edetê xwe. Îlakî zanî çand e miletê miletê bê dewlet zehmet e naka. Gere xaxayê ke ha înstînkta xaxayê kirinê gere hebe. Lê dîsa şikir niha yanî êsa dinê rast e berê hele gelek bûn eva dinya esa helşiya belabûn kete nav milet em dîsa Gurcistanê hindin Ermenistanê lê pir hindik dîsa yanî ez niha dibînim wextekî wek te tirê Yanî mirî bû Gurcistan, tiştek tune bû. Yanî ez dixwazim bijîm jiyana Kurdên Gurcistanê êzdiyên lê niha ez dibînim çaxê dîsa hişyarbûn ketiye nava wan. Erê, erê me ev ronaya xwe teze kir, rastî jî xortekî baş rêbertiya vê tiştî kir û rastî jî naka me ê pêce derecê baş derbas kirin, me êwarîna bîranîna Keremê Anqosî derbas kir, êwarîna Şeroyê Biro derbas kir. Yani Yani ev baş e, ev kêfxweşî ye yani şanezî ye merî çavê dibîne tiştê satî kirinê yani milet bere bere ev cihar jî wê bên dora wana berav bin û dora wan bigirin û hîn bin jî tiştekî. Zanî Facebookê da jî dît. Kal bayê me gotine bira merî bêxwedê be lê bêxayînî be. Wî zemanê 80 çax em dibêjin wê demê de hikûmetê alîkarî dikir pir hindik alîkarî dikir rind alîkarî me bêjin me komera û reqasê we wê dikir û ev çûn hatin. Lê naka gere milet alî me bike. Naka van salê dawî me Tilbîsê de me ziyaretek ava kir ziyaret ava kir bi saya serê Dewlemendekî me camêrekî baş erê Sûlîkoyê Şekê dewleta hikûmetê. Erê ev jî gerekê gerek jî dîn bê xwe kirin. Dibêjim gerek yek hebe alî alîkarî lazim e. Dewleta hekê ça dibêje dewleta Kurdistanê jî hikûmeta Kurdistanê jî alîkarî me kir û dorberê 100,000 dolar erê dabûna çêkirina avakirina ziyareta me. Dixwazim bêjim alîkarî lazim e, çax alîkarî hebe wê zaf tişt pê kirinê. Yê bikin hene. De baş e yanî yê bikin heye yê yek jî hewas heye yê bikin jî heye bere bere helbet her tişt hinekî xîret lazim e. Te rast got xîret lazim e. Xîret lazim e. Xîret hebe dewlemendê me jî hene. Çaxê dinerî carin dewlemendê me jî hene gelek. Yanî lê xîret lazim e. Xîret para her kesî neketiye. Yanî meseleke Kurd e dije Xwedê go ji de merî bîdirin. Rastî jî îro alîkarî lazim e hemû cih. Bê nema dibêjim rastî cih ev dewletî û çêkirina dewletê hewa zaf girêdayê aboriyê we. Rast e tişt rast e. Lê ando tu dereqa yanê çûna xwe lalişê dikarî tiştek ser de te tiştekî te ne tê cara yekemîn çûyî ewa yanê te re. Erê cara yekemîn ez cara yekemîn tîwa 94 em çûn çûne lalişê hewara xwe dê zanî hingê î de zivistan bû ez may me yekê ez çûm kutaşe me yekê bû siva siva dihat em çûne lalişê de gere lalişê tu pêxas hetîn me ser çi ev çûna min e lalişê min ça dije ev giraniya xwe texmîn nedikir rastî jî ziyaret bû erê em tev serokatiya Êzdîxanê ya Rihanî em çûn tewaye. Laliş heva xaxa xaxa cî cî ye ziyaret. Ev gelî Lalişê. Hingê me nas kir. Lê na rewşa wana gelek gelek xirab e û ew Xirab e zanî xirab e gere vegerin. Gere vegerin çaxê îro serî geografya ye. Îro gere ese êzdî vegerine gere laliş gere vegerine Şengalê. Venegerin wê halê me zaf xirab be. Em ê la bihelin her. Ewa hezara sala ça dêje. Orta wê evê de navbera wê wan îslamê de me xwe xwey kir. Hero hero aysa xeza û ev hebûn û naka î de dibînî hema hema me axa xwe hişt em ê bihelin. An me sedsal Em hatin me sedsal ça dibêje derbas kir îda naka hêdî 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 îda zarokê me ziman nizanin. Ê kêmaşa kê ye ev tişt yanî sedsal? Kêmaşa dayikan e, kêmaşa xîretê ye. Sûcê wan jî nîne zanî. Xwendin lazim e, xwendin. Ger ez bi zimanê xwe, ger ez zimanê te bê xwendinê tê bîra te çaxê van zemana çaxê mamostatî çaxê hikûmetê hikûmetê dibistanê bêjin ku derê zarokê me zav in zimanê kurdî wa hîn dikir. Tê bîra te te mamostetî dikir. Dîsa ça alîkarî kirin sayîn ne. Mecal dane, ayliq dane wa ha mamostetî dikir. Ha îro ev me lazim e. Alîkarî lazim e. Çaxê alîkarî hebe gere em gere hebûn hebe. Erê. Çûn hatin gere hebe. Nû şikir çûyîn hatin heye vê berê Kurdistan bona me wek xev nekibû ev bû esa jî lalişa nûranî lê niha şikir yanî rê dir bive bûne çûyîn hatin heye yanî danûstandina me helay xurt bûye ne wek Nû lê bêtifaqiya partiya û hev dixwin û çawe. Kekê min du sene dereqa çend peyam hatine ez dixwazim em peyama bixwînim hela divekî pirs jî hebin em ê pirsa jî bidine te. Bira niha rêjê me bîne ser ekranê Huseyîn Emîn dinivîse bi xêr hatî te keko xîreta ziman û rehê netewî di nav kurda qels bûye. Kurmên qurmên berê de ziman gelek xurt û qewîn bû. Loma bêtirs li ser piya dima. Yanî berê tu got dibînî dinivîse çaxê berê hela divê ev bûya geş bûya û karibûne ser piya bisenin. Lê niha rastî jî em gelek zayîf bûne. Divekî nema Xeço û Soyan dinivîse. Silav û rêz ware programa wa gelek balkêş e. Andoyê bira gelekî berfireh got. Tina dibêje heyf merivên mînanî Anto zaf kêm in. Gelek gelek spas Xeço û Soyan tu bi xêr hatî gelek spas Anto te re dinivîse helbet nasê te ye û hevalê te ye gelek spas bêje. Zara Fêrîkî Boyan vay tu tu xêr hatî xwişka delal. Govendê me pir xweş bûn. Eva qîza Fêrîkê Ûsiv e Anto can erê Zara erê. Merîşa dinivîse ez belîm ez belîm e divê Belê gelek gelek qedrê me cem bela heye nanî yanî ev pêkeniyê dere xwe bela dibêjin ewa yanî wek hezkirin û wek pêkenok yanî wek hezkirin e wek xesetê ne wek ev yanî Gelek gelek dilnimiz in. Gelek heyf in yanî ev tişt nema ev tiştê gotinê dereqa wan e. Yanî Wezîrê Kinyaz Mîrzoyev dinivîse êvar baş xwişka me delal spas gelek êvara we jî xweş be. Çerkezê reş eva xwişka ando Mamostayê me yê nemir Çerkezê Reş e tu min dinivîse silav û rêz te û birayê te re Leylî can gelek gelek sipav Ferî Karakolû dinivîse serketin ji ba xwişk û birayê hêja Ando texmîna min wê rojê min nekira ne texmîna min kek Ferî bibû mêvanê te erê tevî neferê te texmîna min van roja bibû mêvanê te. Texmîna min. Bînbaşî axê kurapê me yê delal dinivîse, şanogerê me dinivîse serkeftin ware kekê an du bîranî nêbaş tîne ziman. Spas gelek Bînbaş can. Eyan Demîr eva helbestvanê me yê nav û dengê an du can gelek gelek helbestê wîn gelek xweş e. Sed heyf Facebooka te tune ne. Hinekî tu dina silav û rêz xwişk û birara hûn her hebin. Spas gelek keko. Tu zanî ev wevkê me yanî mirovê me ya jî mezin gelek xirab evî texnîkê zanin û ne Facebookê wan hene ne yanî heqa danûstandina wan wan tiştan re tune ne. Zaza Kala şev hêja te pesnê Zaza jî da serçava kek Zaza hêja jî te got ev serokê ronayî ye êvar baş yanî silavê xwe me re dişîne Mehmet Çakmak dinivîse timê gudariya bernameyê me dike gelek spas yan êvar baş siheta we xweş be mamosta hêja wek te berê ser çanda hunermê zaf baş tîne ziman her bijî silav û rêz silav û rêzê me te re jî heye spas kak Mehmet Qeval vala dinivîse silavê germ bo we bo kanala her dem bo pêşwanî yanî spas keko gelek gelek spas Mehmet Yakûb dinivîse kekê Ando rûspî gelê me navbilind ked Ked û qiyamet bû her hebî dilekî germ silav û rêz Mehmet Yakûb dinivîse. Gelek spas kek Mehmet. Gelek gelek spas. Anto jî hêrîkinas Kamîlo ne hunermenda me ye Anto can ev jî gelek helbestan dinivîse gelek yelek Gelek alîkariya min jî her demê de dike. Hêviya vê bernameyê me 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 jî bû. Emrê Sovyetê çiqas bedev nîşan dide. Mêvanê te Leyla Xanim spas xwişka Hêrîknaz gelek gelek spas. Zalîhan Suleymanî ando Zalîhe eva xwişka Bedir Sileymanî tê bîra te anto çaxê hatine Tilbîsê ji Qaza ji Cambûlê ansambla Neynûk çaxê hebû ya wan ade xwişka wê ye niha ev der timê ev jî gudariya bernameyê me dike. Pomnû Gastrolî Tiyatra Kazaxistanî bi gorê Cambûl Nînî Gorid Taras divê tê bîra min çaxê ew ki tiyatra we hatibû Cambûlê digo niha ev Şehrek navê şehir hatiye guhastinê yanî tê bîra wê hele dere qavan dişe. Mesûd Birûkî ev jî gotin wanekî me ye ya Berbang TV ye. Êvar baş xêrhatina mêvanê rêzdar dikim. Xeberdaneke xweş e. Spas kek Mesûd. Kek Devrêş Serhedî dinivîse. Gelo çima gurca berî digotin Kurd, di peyva çima gotine gotin Êzdayî? Gelo xwestin xwestin me bikin du para? A yanî çira digotin Kurd çira dikin dibêjin Êzdî çira dixwazin niha me têne du para? Yanî ando tu derexa vê pirsê dikarî hinekî ev pirsa hanê hinekî şirovekî yanî ya milet digotin Êzdî yanî eger tê bîra te ez nizanim nabîrim eger tê bîra te ey malê de çi digotin? Erê malê hemek em digot em êzîne lê lê gurca hingî gurca me re digotin Kurd in. Kurd. Hingî ne ku Kurd Kurd digotin. Çimkî wana miletê me se nas dikir lelo. Ev çûn hatina me berê berê de hebîye. Heta neka jî çiqa mehele hene bêjim Tilbîsê de navê Kurdî ne wana navê Kurdî ne wan mehela berê berê de. Mesele? Mesele hay mehele keye dijin avlêbarî, avlabarî. Rastî tu diçî temamiya evê mehelê zinara di av dibare. Tê bîra te avlabarî. Erê, avlabarî, erê. Orte çalê. Orte çalê dîne, erê. Navbera xwe dijim navbera me û Gurca berî de hebû. Zemanê zemanê evê de Salahadîn de namê namê Salahadîn Alyûbî û yê û yê padşe padşa Tamar yekê Gurca vê demê de jin bû xîz bû Tamar bû navê wî erê name name dîtin namê wan her du hev re dinivîsin yekê Tamar dibêje dijminê te dijminê min e xêrxwazê te xêrxwazê min e. Ji her sereskerê wî jî ji eşîreta mila bûn. Wê demê ditîtî dikeve nav êla mila de axakî wan e her kurê xande tê Gurcistanê. Yar done sereskerê eskerê Gurcistanê yê temamê. Wê demê Gurcistan 12 mîlyon bû ha. Ger heta sed salê çaxê Mongol tên hingê ewan direvne ev ev malbeta wan e ya mala dişte Rostovê. Gurc wana re digotin Xar Girzelî. Xar Girzelî xarê ewa mele. Ça me digot eşîra mela ew jî Xar Girzelî gurçkî. Mane eynî ye. Ya paşê îca paşê Rostovê de tê xanê hewa diçine ber bi Moskowayê tê bîra wek îstorya Rûsa de Yûrî Delgarûkî heye kê Moskowa ava kiriye. Ew Delgarûkî jî ev jî ev mane ye, mana milî ye. Ew yani lê lê çira lê mala da ando tê bîra min ne bîra min yani cudabûn sa tune be lê êzdî me yani me zanibû helbet ev tişt ne dot êzdî Lê gurca ticar me re nedigot êzdî tu nayê bîra te tima digotin kur tê bî Me em em zanû ça em êzdî bûn. Lê lê niha lê niha çend e? Niha niha xwe ev ev problem Erê ne cuda ye. Naka wan axiriya dijin Yêzîdê bî. Zanî çira? Wan axiriya çaxê hedûd vebû Tirk hatin çûn bawer kin. Bi tirsa bi tirsa Tirka navê Kurda jî nadin. Nizan vê pêlê çi bibû gotin me Sewa Kurda got, got pê re pê re ji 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 ev navê çi ye? Ji ambasada Tirka hatibûn, erê hatibûn dav dikirin hûn çi rewa dibêjin? Nevêrin. Navê Kurda nadin. Gurç xwe xwe erê? Gurç erê erê ayşe tirsa Tirka. Yani lê lê milet yani yani heye komele wan axiriya wan axiriya ev jî da me re dijin Yezîdê bî. Kê? Gurç. Yezîdê bî. No ev nasa jî zanibûn digotin Kurd lê zanibûn çaxê temamiya Kurdistanê de Êzîdî dimînin. Erê digotin ew rojperest in. Lê digotin Divekî ando lê bi îvira wa kek derû dimîse divekî eva tesîra Ermeniyan jî heye divê. Tesîra Ermeniyan nîne çawa Ermenî anîn cuda kirin û niha Kurd jî ev kirine. Yanî dibe ki ev jî Ermenî Ermenî eşkere dibêjin. Ermenî eşkere dibêjin ewa dibêje me êzdî ji Kurda qetand. Dibêje ev îşê me ye, şixulê me ye. He. Naka jî dixwazin dibêjin ewa ê ça dibêje Zaza jî ne Kurd in. Dijminatiyê miletê me dikin. Neyartiyê dikin. Yani eva tesîra Ermeniya nîne erê bêjim ser Gurca çaxê Gur jî sa dest pê kirine gotine. Na na Gurca dêjim eva tesîra Tirkan e ser Gurca. De zemanê de zemanê Saakaşvili de qe navê Kurda nedidan. Ez bawer im Milet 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 yek e. Baş ando yanî milet yek eger te dikar dixwazî tiştekî bêjî bêje yanî vira tiştekî ser kitin ne her yek fikra xwe dibêje yek fikra xwe tîne zimên. Na çaxê ditî kete nav milet de tebî tiştekî baş nîne. Baş nîne îro milet yek e. Bawerî baweriya bende cuda ye lê milet yek e û gerê em ziman e zimanê me yek e herf edetê me yek e. Rast e hukmê dîn mezin e ser ser psîkologiya milet ser ça dibêje îlakî Howa hoja daşê ev daşê îzbat kir çaxê îslametî Kurda ça ça misilman hesav nake baş. Xwe ev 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 îzbat dike çaxê îslametî zemanê xwe de dijî Kurda hatiye dinê. Ando ew êdî saetekî zêdetir e ev em hev re hevpêvînê çê dikin. Ez dixwazim eger heta tu giliyê xwe yê dawî bêjî. Yanî ser hinekî noteke esa xemgîn em bername xwe yanî naxwazin yanî xilas kin. Ez dixwazim tu dîsa ez nizanim tu îro wisa corekî venebû ez dixwazim tu çend yanî serî de me got eva dereqa pêkenokan e, dereqa anîkdotan e, dereqa laqirdiyan e û rastî jî min got çaxê eger tu bêjî û kêfa temaşewanan jî xweşkî divekî temaşewan jî bîne bîra xwe û em bikaribin bernameyeke cuda dîsa çêkin dereqa wan tişta û ez ê gelek bixwazim eger tu çend heva bînî ziman yanî çend heva bînî bîra xwe û bînî ziman hinekî kêfa temaşewana xwe xweşkî û paşê gilê xwe yê dawî jî bêjî milet re, temaşewana re yanî kê gudariya me dike, kê me temaşe dike yanî gilê xwe yê dawî jî dixwaze gilê xwe yê dawî bêje û paşê çend pêkenoka jî bêje. Ne jî rastî jî eva min rast cîkî xwendiye çaxê ema wek neynoka temperamenta netewê ye ew anekdot pêkenî. Ya her miletekî her zimanekî anekdot jî ne. Zimanê ku zimanê me zimanê me ev dayika zimanan e. Dixwazim bêjim hemû tiştê baş anekdot û ev sa zimanê me tê tebî sa teqil e zimanê me. Ez çi bêjim? Gelek heval yani gelek heval hem ra diçine çi derê bêjim. Erê isa zor e carekî de nayê bîra me de her tişt merî nikare erê bêje lê gelek dîsa dinivîsin jî min dî nexwend jî yê dawî jî ay bêjin Azad Doskî dinivîse êvar baş here serkeftin wara dixwaze ne Hecî Ataman dinivîse mamoste Leyla mamoste Ando silav û rêz wara yanî spas gelekî silav û rêzê me jî hene ev derwîş dinivîse bijî bijî milet yek e yanî Gotina te îzbat dike. Emer Sadoyan dinivîse êvara xêr silav û rêz û silav û rêzê me jî wara hene temaşewanê me û kek Emer te re jî ando eger tu nayê bîra te nikarî bêjî sane bêje yanî gotinê xwe yê dawî yanî ew kê. Rastî jî eva interview Çîrok hene ya te ando destanê te hene destan çîrokê te yê kurt hene te haqa zanibû îro ez nizanim tu çira nikarî bêjî yanî ev mîkrofon te hinekî serv dike haqa destanê te hene çîrokê te yê ev hene te dikaribû bi van çîroka bigota nizanim yanî yê biçûk ez dixwazim bêjim destan ne ku tenê anekdotê biçûk. Ser textê vala tişt nayne gotinê lê. Me bizan me hazır kir du can. Çaxê texte tijî hingî çaxê xazanî ya ya me Kurd e ya me ça dije çawa bawer e. Çavê xwe nabînin. Me gerekî mase hazir kir rastî jî paşê wê baş bawer. Rastî jî îro Eva kultura miletê me de ev pêkenok û ev ça dibêje qerfa hev dikirin û tevê cara nav meriya dikirin ev bêjim her merîk navekî wî zêde hebû te 20 îro gundekî de gunda merî tine bû çaxê navekî wî zêde tine bû na û mesele ser nehatine gotinê. Bîst eva çi eva dîsa jî momenteke esa dewlemendiya me ye. Çaxê merî nava meriya nav nû dije ev nav nûçika meriya dikin erê te 20. Ewa jî henekin ewa jî pêkenîne te 20. Her demê her demê dinya xwe zanî ça bû. Gotin gotin diçûn gund talan dikirin tenê dîsa wê def digiriyan. Digiriyan diçûn dîsa talan dikirin. Got heta ev dev zirnê lê nexin dibêje bin wan de tiştek heye. Çaxê wana dev zirne lê xist jî da tiştekî wan nemaye. Îro rastî jî ev dev zirna me got got ev terorîsta got dairek daireke ame girtin terorîst Kurd bûn. He got kirin nekirin ev yê ev spêçnaza Amerîkî hat û ya Rûs hat kesek nikaribû ew ew Kurdê me ji ew ê dexista teyarê dexista. Yek çû got got ez ê ez ê got ez ê herim Kurda teyarê dexim. Got ça? Got ca dev zirne bîne. Çû ber tayerê sekinî dev zirne lêxist hev nêrî yek dezmal ewê re derî vebû dezmal hate xanê ba dida. Aysa govend girtin îro rastî jî dev zirne ev eşq ev bona kurda xwe zanî her tişt e. Û got ev têro ev teyare sa pê wê def û zirnê xelas kirin. Îro miletekî eşq bûye miletekî ça dibêje jiyan hez kiriye. Ando heta niha jî tu çaxê dibînî ev dîroka me heqa qetlem hatine serê milet, heqas komkujî, heqas ferman û ev milet dîsa defa xwe jî lê dixe, zirna xwe jî lê dixe ando û dîsa dijî jî. Rastî ev miletekî gelek gelek milet. Îro şikir em 40 mîlyon in, 40 mîlyonî zêdetir in. Yek dide yek dide çaxê bêjim Diçe naxwaze ev kurdayetiya xwe bike ev hêç. Şikir 40 mîlyon heye. Rîsa derî serî ev e em gunda xwe kin. Gunda xirab nekin. Milet ew e gund e. Û alîkarî lazim e. Milet re çi dike ev ne minet e. Te ji ecêmayî ma dijin milet minet. Ne minet e gere bikin. Ça diçe gere xwînê xwe berdin. Gere alîkarî hev bikin. Ev ronakbîrê me merî henir alîkarî lazim e. Her bijîn dibêje her bijîn. Rast e. Rast e em Îro helbestvanê me pirtûkê xwe zanî maşoq lazim in. Maşoq gere yek te re destê xwe hevxe. Îro çaxê maşoqê te tune henirê te jî pêş de naçe. Sala 81-ê rastî mamoste Kerem Remelê bi evî pêşengeke mezin çêkir. Bawer kî ji Kurdistana Iraqê jî, Ermenistanê, ji Gurcistanê me pêşengeke mezin çêkir. Hingê serokatî serokê Gurcistanê hate ser pêşenga me. Dixwazim bêjim ay zemanekî îsa bû, alîkarî hebû. Lê îro yek tune bêje cana ma min pirtûk nivîsiye ca qapaxê wî ez dixwazim ayse min re dekora wî çêkî. Maşoq tune nin. Naka êwarîna derbas dikî kesek nayê. Xîret nemaye. An hûn çiqa êwarîna derbas dikin Ewropê kesek nayê. Îro ev lazim e. Te ji miletê me gotiye gurê çiya jî bêxîret gune ye. Rast e. Ez ez yani ez paşê xwe va dikim rastî jî tişteneke careke din em ê hila hêz bêjin. Ew cêribandin lazim e. Na ser çawa ser sera hatî em gelek gelek kêfxweş bûn andu ez dîsa dibêjim barê te gelek tijî ye barê te gelek tijî ye gelek ev e helbet careke din ê wî helek berfireh berfireh em ê dereqa van tişta xeber din. Bar giran e çi go go Bexdayê xurme heye me çi îro çaxê te wê fikrê xwe nevêjî nekî Na got yani bernamekê de tu nikarî hemû fikrê xwe û wevkê xwe bêjî bernamekê de saetekê de andu elbet zeman lazim e. Lê dîsa roja îro jî dîsa gelek gelek spas. Tu tenê serkevtî bî her bijî saet qewat bî ev e te re dixwazin. Temaşevanê me re jî em spasiya xwe didin na aqamade dît tevî me gudariya vê bernama me kirin û wana re saxî silametî dixwazim heta hefteyeke din em ê dîsa ser van siheta û bi dema Ewropayê dîsa em ê rastî hev bên. Spas gelekî xatirê we.